Meclisa Rêvebera Kantona Reqayê jî bi armanca birêxistinkirina proseya ezmûnên refa nihan a li gorî rejîma berê civînek li dar xist û şaneyeke şopandinê ava kir. Civîn bi beşdariya endamên Desteya Perwerde û Fêrkirinê, Yekîtiya Şaredariyan, Desteya Hundirîn, Desteya Enerjî û Peywendiyan pêk hat. Di civînê de bi armanca şopandina proseya ezmûnan, destwerdana lezgîn di rewşên awarte de, misogeriya rêveçûna ezmûnên giştî li bajar û gundewarên Reqqa, Komîteya Xebatê ku ji deste û saziyên eleqedar pêk tê hate ragihandin. Li gorî civînê tenê rojnamevanên ku destûrnameya fermî ji Desteya Perwerdeyê wergirtine dikarin derbasî navendên ezmûnan bibin. Desteya Perwerde û Fêrkirinê dê sibe dest bi veguhestina kursiyên xwendekaran bo navendên ezmûnan bike. Li gorî Desteya Perwerde û Fêrkirinê, navendên tomarkirina xwendekaran ên li Kantona Cizîr, Dêra Zor, Tebqa Reqa û Firatê dê di navbera 11 û 17 Hezîranê de dest bi tomarkirinê bikin. باشرنا نحن في إدارة مقاطعة الرقة على الفور بعقد. Piştî ku Rêveberiya Xweser erêkirina lidarxistina ezmûnan li herêmê da, me yekser dest bi civîna xwe kir û ji bo şopandina pêşveçûna pêvajoya ezmûnan me şanayek taybet ava kir. Di vê şanayê de saziyên peywendîdar weke Hêzên Ewlekariya Hundirîn, Desteya Tenduristiyê, Desteya Enerjî û Şaredariyan cihê xwe digirin. Armanca me ew e ku em hemî pêdiviyên navendên ezmûnan li seranserî kantonê û gundên girêdayî wê misoger bikin û ji bo xwendekaran hawirdorek goncaw peyda bikin da ku ew ezmûnên xwe bi rêk û pêk derbas bikin. تأمين جو مريح للعملية.